Kiziltepey ku bi navekî dinê jî Qoser, Kozer û Mêrdînî jî jê re dibêjin Qezê. Yanî bi navê xwe yê Qezê û Qoser û Qiziltepe. Di şevbêrkekî de ne em li vê derê di Qiziltepeyê de mesela herin bêjin ji zaroka heta kalemêran pîremêran bipirsin bêjin di Qiziltepeyê de dengê herî xweş yê ku dawetan dîlanan awha bi hewa dixe kî ye dê bêjin kî ye Mehdî Mutlu ye ne? Nexêr Emîn Erbanî Emîn Erbanî di salê notan de trendekî gelek zêde girt û li hemû cîhanê Kurd wî nas dikin. Bi stranên dawetê, bi stranên lezgîniyê kekê Emîn Erbanî tê naskirin. Pekî di dema ev stranê xwe ku tu dibêjî tu navê dewleta derbas dikî, navê bajara derbas dikî, navê bajaroka derbas dikî. Tu carna peyvê jî davê wan, tu carna henekî xwe jî dikî hinekî. Ev qet serê te neketiye belayekî. Mesela kesel te rast nehatiye em bêjin te peyvekî avêtiye xelkê Silopî ya jî xelkê Diyarbekirê. Carekî te li tenha ciyekî zeft nekiriye? Welleh rokê ez çûm Diyarbekir o nîsan qereqolî heye çûm qarşiya wê dawetê îjar ev Erîkson telefon nuh derketi Wanê antêlî telefona min jî di ber min de bû û rabû îjar ez çûm wê derê min jî rabû dawetê xist min stira min got hê hê welle Diyarbekirliyan nahebînim tu mamê wan xiştik çîn û bûçax çîn û cilê cîn songin cîn bêrîkê min diqetîne mala emîn dişewtîne serî xelkê digerîne. Xwedê wekî saetek derbas nebû telefona min dizî. Telefona min saetê neqediya te heq dizî. Kekê mêrî. Ama te heq kiriye ez bêjim. Erê min heq kiribû demekî. Erê wala. Diyarbekirî heqê te daye. Wala heqê min dayî me. Û ji min jî hez dikin. Erê ê baş e. Çika ema zêde dibe ya dibe hûr bajo kûr bajo lê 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 ga jî neîşîne. Bi wê şeklê stranekî ji Hemû temaşevanên me Rûdavê re tê bêjî yan na? Straneke yanî werê ferolî mî bibêjin. Eve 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 ya bom bêjim eve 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 Mêhdî bêjim eve tu ji bîra min nare ne bi roj û ne bi şev e keçik ji bîra min nare ne bi roj û ne bi şev e. Sed qîzî bidine ez bi wan qayîl nabim Keçî ketî dilê min lo ji dil dernakeve Sed qîzî bidine min bi wan qayîl nabim Keçî ketî dilê min lo ji dil dernakeve Eve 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 ya bo bêjim eve. Keçik bîra min are ne bi roj û ne bi şev e. Çavê wê xumarîna birhê wê qeytalîna. Çavê wê xumarîna birhê wê qeytalîna. Nexweşim nav li bîna hal û wextê min nîna. Heta Sêbînê çûma heta Zaxokê çûma heta Silêman çûma heta Berbîlê çûma heta Rûdaw tiwî çûma dextorik derman nîna. Riya min diya dê kaşa lê xeyda Rexda keşeya lê xeyda Paşê tije xurmeya lê xeyda Ez ê keşkê birevînim lê xeyda Xwe bavê mala seyda lê xeyda Dilê min xeyda heya gundî cîrana çijmeya Êdî mîdî çijmeya lê lê xeyda lê xeyda lê xeyda. Hey saeta te xweş e Mîn Erbanî. Tu çend saet dikarî wiha qet bê navber bêjî? Ev çi enerjî ye li ser? Kekê Mêdî. Eve tu taze germ bû yanî lê? Ev hêç ev ya tu mêvandarî me meştera lê xizîne em germ nebûne. Ez bi xwe zêde zêde germ bûm di nav xwîdanê de wey mala te hezar car ava gelekî reng te da gula dawetê hemû Bakurê Kurdistan. Ji bo ji bo Mêhdî Mutlu û ji bo Rûdaw TV çi bi destê me bê me ji wan re bikin. Wey tu her hebî tu her hebî. Xortekî ez bêjim. Di vê meha Remezanê de ew jî tembûra wî di destê wî de. Ez dibêjim xort xwe naxeydî. Na. Ve îltîfatekî yani. Ji xwe zaten em xort in. Wah. Tu xortaniya Çend salî? Ez 25 salî me. 25 sal eve tu dinyayê. Rast e. Hunermend Hemdullah. De îja çika dengê xwe bi ser dengê Emîn Erbanî de bike. Na em çiqa Bi vê xortaniya xwe em çiqa dengê xwe pêş bixin lê em nabin wekû çimkî ji ber ku mamostekî gelkî mezin e mamostekî pêşiya me de hatî bi domandin em nikarin. Çawa xweşê Emîn Erbanî çû, çawa xweşê çû, çawa li çepkat de. De îja tu bi stîla Emîn Erbanî na lê bi dengê xwe bi dengekî bi dengekî cuda. Yanî dengekî Hemdullah hunermend Hemdullah li Qiziltepe li Qoserê Bi dengeke cuda anha li pêşberê temaşevanê Rûdawê ye. Bê te jiyan nabe. Tu çûyî wesmê min law. Nema deng dide çiya zoza. Hey saat xweş. Îdî nayê rojê ronî. Tu çûyî weskê min lawo lawo. Çûyî weznalim lo lo Tu çûyî weskê min lo. Yanî bi rastî jî min hizir nedikir ku dengê te wiha xweş be. Siheta te xweş be Hebdullah. Gelek spas dikim. Dengekî bihêz, dengekî bi hest. Te gelekî xweş hestê daye. Bê henek dibêjim ha. Mesela henek cara wallah deng hene dibêjin ez dibêjim min heyata xwe de dengî ha nexweş sehne kir bûye. Rastî. Lê bi xwedê dengî Hemdullah gelek xweş e. Emîn Erbanî çend puan te dayî? Em ê dem pa deh puan dayê kekê Mêdî xwe bi rastî min jî Hemdullah pir meraq dikir. Bi xwedê destê min ji we nabe lê belê ez hatime taliya programê. Ka were xwe yê malê were. Jêhat bejn û bala wê jî bikişîne Mihemed bide nîşan maşallah. Aha bi deştanî dibêjin beryan beryankî yan berîvanî wiha li xwe kiriye. Yekê jî hat gelek spas. Bejna te jî gelek bilind e hema min qasê min hey tu yanî ez bêjim. Gelek spas ji bo mazûvantiya te. Tu çi dixwazî di dawî de ji temaşevanên me re bêjî? Hûn tev di ser çavar hatine tu ekîba xwe tev de û mamoste Emîn Erbanî û kekê Hemdullah her du jî merivê min in. Ez kêfxweş bûm civatek wanî piştî fitara tu carî were xweş derbas nebû we bêtir xweş bû hûn ser çavar hatine û em em silava Kurdistanê gişî dikin. Rojê wan ê mubarek pîroz dikin. Mala te ava gelek xweş jî te got temaşevan hêja bi vî hawê ez hatime dawiya program û bernama xwe. Sibat xelekekî din da li cîhekî dinê bi surprîzên gelek gelek cûr be cûr em ê dîsa li pêşberî hev bin heta wê demê dilê we xweş be bila li benda me bimînin û ji Rûdawê nemînin. Her şad û bextewar.